Jî berê xwe bime cem kak Mihemed Zekî, bavê zaroka revendî ye bi navê Sîmev ku pêncê vê mehê pêncê tebexê hatibû revendin. Kak Mihemed dembaş beriya hemû tiştekî dixwazim ti dawîn zanyarî li ser revendina keça xwe bêje yanî hûn gihiştine çi we ti zanyarî li ser wênakê nas kirine berî wênakê jî dixwazim ti bêne bîra temaşevana keçika te çawa hate revendin û çi demekî ve hatiye revendin kerem ka. Belê bira dem baş ji te û temaşevanê te re. Gelek spas. Revandina keça min Milgir Kêlegê hatiye revandin. Ev bû heft heyvê wêne çûyî. Tarîxa sihê heyva yeka 2022 hate revandin devê dibistanî. Belê. Heta weke îro bi rastî ti zanyarê dest destê me de nîne ew li ku dirê. Xuya nake, ti xeber ser nîne. Kak Mihemed yanî piştî ku hate revandin bibûre me rêkeft şaş kir. Piştî ku hate revandin yanî û jingî ve heta weke niha ku heft heyv çêbûne teqrîben. Te çûyî çi cihe te çi cihe muracee kirin çi digotine te? Cihê me muracee kirî gelek bûn bira. Eger tu ji min re yek bi yek bêjî mamoste Mihemed Zekî kerem ke. Yanî bi rastî li Girkêlegê me Muracea geleka kir çê asayîşa Girkê Legê bê, çê navenda PYD'ê bê li vê dirê, meclisa meheliya vê dirê bê, navenda ciwanê Girkê Legê, hal li Qamişlo jî gelek cih hebûn, eyn wisa yanî asayîşa giştî bû, her cihê bêjin hiqûq el însan li Qamişlo. Mekteba Hiqûq el Tifl li Qamişlo me muracea wê kiriye, li Hesekê jî me muracea wa kiriye. Lê mixabin heta niha kesî ji wa tişê cewab nedaye me. Tişteke baş. Yanî ji bilî ku cewab nedane te kak Mehmûd, yanî çi ji te re gotin, gotina ji te re çi bû? Keçik li cem wa ye, îtîraf dikirin, înkar dikirin, çi dikirin? Bi rastî exlebê wan înkar dikirin û keçik li cem me ye. An em tiştekî ji ser wê zanin. Înkara vê tiştê dikirin û hineka ji wa digot em ê Em ê lêkolînê kin vê ewahnê de û tiştek wilo nîne bi rastî. Baş e, dirê em bêjin kes nave tu zanyariyek ku li ser çarenivîsa wê bi kî dê vebirine, çi dikê, niha li ku dirê, tiştek tu zanyarî negihaye destê we? Bi rastî tiştek negihaye destê me, em li ku dirê jî bê em nizanin. Baş. Tenê Belê. Tenê ez dixwazim vê bidime xuyakirin, xaleke we ya eskerî hebû li Hesekê, em çûne wê dirê. Me dizanîbû xeber ji me re hatin û serê 100% li wir e. Em çûne wê dê bi rastî piştî demenê saetnê dirêj em mane li deveyê ne em dîtin û ji me re gotin ne li vir e ewle wê nikarin vê talî me israr kirin em bêne li wê dirê ên ser wa disekinîn tedrîba wan zaroka kadroyek bû ew ê bi rastî gote me piştî gelek danûstandê pê re Got, Em zanin ku dirê bes ez nabêjim ew li ku dê. Eyn di vê ştegaliyê vî awakî gotine me. Navê wê kadroyê dizanê kak Mihemed Zekî? Navê wê çi bû? Xelka ku derê bû? Bi rastî ez nizanim. Ne xelka va da bû. Ne xelka vir bû. Baş. Niha belê kak Mihemed kerem ke. Belê yanî wek gotê bil herf û wahed gote me got em zanin bes em naşî we nakin. Baş e Yani heta vê derecê. Kak Mihemed yanî niha banga te ez dixwazim ku Mezlûm Ebdê peymanek dabû sozek dabû êdî zarok no nerevandin û li ser rêkeftinekê îmze kiriye. Banga te ji Serkirdayetiya Qesedê re wanekê û rêxistina navdewletî re çi ye? Banga min ji wan re ev kiryarênê bes wernekirin li Fadra. Zarokê xelkê bes wernerevandin. Kezebê xelkê bes bişewtînin. Ev zarokê biçûcik ji hêwa dibistan û xwendin e. Ev ne cihê ve di warê eskerî de bikin. Ev hê zarok in tiştekî ji dinyayê nizanin. Baş e Qesedê rêkeftine kiriye bi aqilê min 2019 de ye. Baş e heta niha çi çi ji kî re kirine ewane. Ev mektebê dibêjin em hiqûq li însan û şopandine va tiştê nê dikin. Tiştek ji kî re kirine. Ev heft heyvê me yane em li hêviya ştegalîka wan e û me gilhê xwe bi şêwakî fermî li va mektebê nêkiriye. Heta weke îro kesî ji we ti cewab nedaye me. Yan erê yan no. Em hêvîdar in kesê ku dengê me bike karibin alîkarîkî ji me re bikin û çi kesê ku zarokê we hat winda bin û hat bin revandin karibin alîkarîkî ji we re bin. Hedekî ji vê ji va kiryarê hinê re jî werê danîn. Hêvî me ku keçika te ji te re vegerê kak Mihemed Zekî spas ku tu li gel min bûyî gelek spas.